Ji dema ku Vladimir Putinê meha borî helmeta komkirina leşkerî ragihandî, bi hezaran Rûs ji welatî reviyan û çûne Tirkiyê ku hêlên esmanî digel Rûsyayê hene û bo kesên ku diçin derveyî welatî cihek bijarde ye. Nîkî Proşînê 28 salî wê hefteyê ji Sêt Petersburgê derket ji ber ku hejmareka mezin ji mêran reviyan piştî daxuyaniya 21 Îlûnê ya helmeta komkirina leşkeran bo şerê li Ukraynayê. Belê, ev çar roj in ez hatim Îstanbulê û sedema sereke ew e ku ez ji welatê xwe Rûsyayê birevim ji ber hin biryarên siyasî yên hikûmeta me bû. Demek dirêj e em di gel Ukrayna di şer de ne. Li meha Sibatê şer dest pê kiribû. Ez wê demê li Rûsya mam. Lê hefteya borî bi rengekî her tişt ji bo min û bi rastî ji bo sedan hezar mirovên din yê ku biryar dabûn ku ji Rûsyayê derkevin, guherand. Sedema sereke metirsiya takekesî ye ku ji wergirtina bo artêşa Rûsyayê dûr bikevin. Proşîn dibêje ku malbata wî gelek keyfxweş bû ku ew ji Rûsyayê derketiye û niha li benda hevala xwe ye ku telî vî bibe berî ku biçe welatekî din. Hevala min pir xemgîn bû, lê ew têgehişt ku çima ez vê biryarê werdigirim û çima pêtivî ye ku em bi vî rengî tev bigerin. Ew pir xemgîn bû, ez jî wisa xemgîn bûm. Me tenê 48 demjimêr hebûn dema ku em serderketinê biaxivin. Heta ku min karûbarê derketinê kirî, xaniyê kirê girtî vala kirî. Vêca ew pir xemgîn bû ji ber vê yekê. Proşîn ku bi eslê xwe ji bajarê Omsk yê Sîberyayê ye, got ku paşketinên di meydana şer de li Ukraynayê piştewaniya bo şerê kêm kiriye. Heta ku di nav Rûsên welatparêz de jî. Kesên ku destekê didin vî şerî niha difikirin ku ew tê nagehin çima ev şer diqewime. Wan nedixwest ku wesa çêbe û ew naxwazin hevalên wan, mêrên wan, birayên wan û ew bi xwe di vî şerê bêwata de bên kuştin. Ew ne tenê dîtina min e. Tiştê ez ji înterneta Rûsî dibihîsim û ji telegrama Rûsî dibihîsim her ew e. Maksim Boçarov jî yek ji wan kesan e ku ji Rûsyaya Putînê bêhêvî bûye. Ew di xwepêşandaneke dijî şer de li nêzîkî Konsulxaneya Rûsyaya Stenbolê axivî û got ku ew dijî şerî ye û beşdarî hemû xwepêşandanên li dijî dagirkirina Moskowayê ya Ukraynayê bûye. Min biryar da ku ji Rûsyayê derkevim ji ber ku ez ti carî li dijî Ukraynayê, li dijî gelê Ukraynayê şer nakim. Ez piştevaniya Ukraynayê dikim û li Moskowê çûm xwepêşandanan. Ez bêdeng nebûm. Ez ser înternetê axivîm, di jiyana rojane de axivîm, heta min hinek alîkariya artêşa Ukraynayê jî kir. Lê ew helmeta komkirina leşkerî pêngava dawî bû ji bo min. Ez tu caran dijî gelê Ukraynayê şer nakim. Çalakvanê dijî şerê Boçarov sedemên beşdarbûna xwe ya bi xwepêşandanê diyar dike û dibêje ku belkî di jiyana wî de cara yekem e ku ew xwe azad hîs dike. Ez dixwazim bo gelê Ukraynayê bêjim ku mejiyê her Rûsiyekî nehatiye şûştin. Ev ne cara yekem e ez li vir im. Ev cara sêyem e ku di meşa protestoyê de cih digirim. Û ez ê siba û disibe jî beşdar bibim. Ew ji bo siberoja me ye. Ez dibêjim belkî cara yekem e ku ez xwe azad dibînim. Tu bar ser milê min nîne. Îva Rapoport, Koordînatora Stenbolê ya ji bo rêxistina ARK ku alîkariyê dide Rûsên ku ji welatê direvin, got ku ji dema ragihandina helmeta komkirina leşkeran ê re ve di hejmara kesên ku hatine Tirkiyeyê de zêdebûnek berbiçav çêbûye. Diyar e ku karê me pirtir e û niha daxwazek zêde heye. Em ji bo jiyana hevpar apartmanên nû kirê dikin. Me li Stenbolê xaniyek nû kirê girt. Hindek dilxwaz hene ku niha li Qezaqistanê sitargehên demikî rêve dibin. Plan heye ku li Sirbistanê jî sitargehek bête vekirin. Vêca pirtir kes direvin û pirtir kesan pêtivî bi alîkariyên lezgîn heye. Wekî hewandin, agehî û şêwermendiyê û tiştên din. Eva Rapoport her wiha dibêje ku qedexeyên li Rûsyayê ji bo Rûsên ku dixwazin ji welatê derkevin dijwartir dike. Tu kes naxwaze ji bo Putinî bimîne û bimire. Lê bi rastî derketina dervey welat pir dijwar e. Dema ku hûn nikarin hisabên xwe yên banqê bi kar bînin. Her wiha ji ber qedexeyên hundirîn jî zehmet e ku mirov pereyên biyanî li Rûsyayê bigire. Ji ber vê yekê derketin ji bo kesên xwedan dahat û sermaye jî pirsgirêk e. Helmeta komkirina leşkeran ya Vladimir Putinî ku meha borî hatibe ragihandin, her tişt guhertiye. Ji bo hezaran Rûsên ku ji welatê xwe reviyane û paşeroj ji bo gelek Rûsan reş û bêhêvî diyar e.